Rojnivîsa peyrewa bengehîn ya lêvegera siyasiya Kurd li Rojavayê Kurdistanê ku di civîna doh ya bajarê Qamişlo de hatibû pesendkirin dibêje, lêvegera siyasiya Kurd li Rojavayê Kurdistanê desteyeke siyasî ji nûnerên tevgera Civaka Demokratîk Tevdem û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê NKS û nûnerên partî û rêxistinên derveyî wan her du encûmenan û li gorî peymana Duhokê ya ku di roja 22 meha dehan ya sala 2014 de hatî imzekirin û peymana Gopiştre hatî imzekirin di roja 24 meha yekê ya îsal de ji bo nexşandina stratejî û siyasî ya giştî û yekxistina helwesta Kurd di hemû aliyên girêdayî gelê Kurd li Sûriyê. Rojnivîsa peyrewa bingehîn ya lêvegera siyasî ji 8 beşan pêk tê ku ew 8 beş ji 17 bendan pêk tê û ew jî evin: beşê yekê pênasîn, bendê yekê navê lêvegerê. Lêvegera siyasiya Kurd li Rojavayê Kurdistanê daş Sûriye. Bendê duyem duruşma lêvegerê. Hîn tu duruşim jê re nehatiye danîn û wê di civîna roja 19 vê mehê de bêdiyar kirin. Bendê seyem cihê lêvegerê Qamişlo ye. Beşê duyem yê rojnivîsa lêvegerê li ser erk û armancên lêvegerê ye. Bendê çarem lêvegera siyasî rêkeftina her du encûmenên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ya ku di roja 23 meha yazdan ya sala 2012 de dike bingeh û Sûriyayeke yê girtî teedûdî demokratî, perlemanî û ji nûh avakirina dewletek yekgirtî federalî ku tê de mafê hemû pêkhateyan bêparastin. Bendê pêncem kar ji bo bihêzkirina peywendiyên Kurdistanî û pêşxistina karê hevbeş û rêxweşkirin ji bo lidarxistina Kongreya Netewîya Kurdî. Bendê şeşem rêzgirtin li mafê mirov û azadiya giştî li gorî peymanên navdewletî û parastina aştiya sivîlan û pêkvejiyanê di navbera hemû pêkhateyan de. Bendê heftem kar ji bo cîbicîkirina peymana Duhokê. Beşê sêyem jî taybet bi prensîbên giştî û ew jî ji du bendan pêk hatiye. Bendê heştem hemû endamên lêvegera siyasî wek hevin di erk û mafan de. Bendê nûyem endamê lêvegera siyasî xudan gerentiya yasayî ne an ku hesana qanûnî ye. Beşê çarem yê rojnivîsa lêvegera siyasî taybet e bi şêweyên karkirin û rêxistina civînan e ku ji çar bendan pêk tê. Bendê dehan hemû biryarên lêvegerê bi tewafiq wê bên danîn û ferze li ser hemû pêkhateyên wê. Bendê yazdan eger 75 sedî ji endamên lêvegerê amade bibin nisaba civînan yasayî ye. Benda duwazdan lêvegera siyasî wê her 15 rojan bicive ji bilî civînên istisnaî ku di dema pêwîst de wê bicive. Bendê sêzdem wê her sê mehan sê endamên lêvegerê karê birêvebirina lêvegerê bikin. Beşê pêncem yê rojnivîsa peyrewa bingehîn ya lêvegerê li ser ofîsên lêvegeriyê ku tenê ji bendê çardem pêk tê ew jî mafê lêvegerê ye ku komît û ofîsan ji xwe re ava bike ew jî li gorî pêwîstiyê. Beşê şeşem yê wê rojnivîsê taybet e bi rakirina endametiyê li ser endamên lêvegerê ku ji bendê pazdem pêk tê û dibêje: yek dest ji kar vekişandin, du encamdana tawanekî, sê eger endamê lêvegerê sê civînan li ser hev bê bahane amade nebe, çar derxistina biryarekê di derheqê endamekî di hundirê pêkhateya wî de ew jî divê di civîneke fermî ya lêvegerê de bê behs kirin. Beşê heftem taybet e mîzanî û aliyê darayiyê lêvegerê ku ji madeya 16 pêk tê û dibêje lêvegera siyasî wê temwîla xwe ji rêveberiya xweser û alîkariyan werbigire. Beşê heştem wê di dawiyê jî behsa fermanên giştî an ku hukmên giştî pêk tê ew jî ji madeya 17 pêk tê û dibêje divê 75 sedî ji endamên lêvegerê razî bin heta ku guhertin di fermanan de bên kirin.